Zarokin xoşewîst, dema we xweş bê, ez Aliye Mihemed Bore me û di xelekeke nû ji goşeya Keske Sor. Û niha zarokin delal em ê gotinê çend zaroka guhdar bikin ka yê çi li ser guran bêjin. Min firna min kartonek dît, gurek tê de bû, çû hemî mirîşk xwarin. Ne qenc bû. Min gur nedîtine bes çam gotine çi çema har in. Û çi gur har in bes xweşik in. Zarokin delal gur ajalekî gelekî xweşik e û gelekî har e û her wiha gelekî jîr e demanî çîrê dikê û gur ji wa ajalê ku goşt dixwin weke goştê xezala. Awayê jiyana gur gelekî mueqed e ji ber ku ew bi hev re wekî grûba dijîn, Li wan deverê ku ferîse zêde hebin û pêwîst e gurekî herî har û xurt li pêşiya grûpê bê, ji ber ku ew xurt e û xibreta wî bêhtir e. Û niha zarokên delal ez ê ji we re çîroka Gur û Gundiya bêjim. Hebû tinebû. Carekî ji caran, di demekî berê de, li welatê Kurdistanê de, gundek hebû. Ev gund bi kul û xeman ve hatibû pêçandin. Ji ber ku gureke çavbirçî hebû li nêzîkî vî gundî û ti ferqatî nedida gundiyan. Ev gur bi şev dihat basên gundiya dixwar. Û her wiha gundiyan kom dibûn û difikiriyan da ku vê pirsgirêkê çi rengî çareser kin. Û piştî fikr û ramanên xwe dibûn yek û gotin em ê vî gurî bigirin. Gundî tev gom bûn û çekê xwe hildan. Diçûn dora gund û guran digeran. Sê roj û sê şevan digerin vî gurî li bin zinarekî de dibînin. Dest tavêjin çekên xwe lê kalekî gundî yê rêspî diqîrê û dibêjê, Çekê xwe berdin. Her kes behetî û şaş dima. Kalê rêspî dest da û ji banî peya bû. Çandika xwe de parçek goşt derxist û hîdî hîdî aliyê gur ve meşiya. Nêzîkî gur bû û vê parçeya goşt danî ber gur. Dema gur dest bi xwarina goşt kir, kalo ji berîka xwe zingilek derxist û xist gewriya gur. Piştî hate cem gundiyan ji wan re got, De em vegerin gund. Dîsa her kes bi hetî û şaş ma. Lê ciwanekî nav gundiyan de pirs kir, Em çawa gur nakujin? Ma em sê şev û sê rojan ji bo zikê gur têr kin û goşt bidinê de em hatine? Kalo jê re got, Na, êdî ev gur nikare ziyanekî bike, êdî nikare tiştkî nebaş bike. Ku dema ew nêzîkî derekî bû, yê dengê zingil werê, cê de merov pê bihsê û bi rev derkevê herî gur. Piştî wê rojê gur roj bi roj, dem bi dem geriya, geriya, geriya. Çi dema dixwest ku nêzîkî bîra pez bibe lê şivan dengê wê zingilê kir û ji xew şiyar bû û hatî. Û çend gavê xwe nêzî xezalekî dike lê xezalok ji ber wî dengê zingilê şiyar dibe û bi rev dûr dibe. Rewşa jiyana gur bi vî rengî derbas dibû û piştî çend deman di bin latekî de gur rih da. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe ta çîrokên dî bimênin di xêr û xweşiyê de.